Şehzade Demîr Doğru Haber. Ma di aboriyê de ewqas xîle û xwarbûn dibe? Kesên ku ji aborî û îqtîsadê fêm dikin, bi heqdarî û mafdarî pirs dikin. Polîtîkayên ku ewqas di nav naqoqî û tezat hene di demek kin de wê bê tetbîqkirin yan na? Bi aqlî, ilmî, li gor tecrûbeyan, li gor şert û mercên îqtîsada welat, li gor çand û kultur, bîr û baweriya xelqê ev yek ne mimkun e. Lê em vê yekê li Tirkiyeyê dikin, yan jî em wisa zen dikin ku em vê yekê dikin. Dema ku mirov li pîvan, qistas û şerd û mercên encamên tetbîqkirinê, li enflasyona gelek zêde, barê ku li pişta xelqê hatiye barkirin, li têkiliya hilberînê û îstîhdamê dinêrin, divê ji kesên ku ev aborî û îqtîsada vê welatê bi awayê xîle û xwarbûnê anînin vê rewşê, hesab ji wan bê pirsîn. Ev pirsa vê rewşê dikin, xelk jî lêkolîn dike û dipirsîne. Lewra di salên dawîn de polîtîkayên şaş û çewt tên tetbîqkirin. Encamên van polîtîkayên şaş û çewt jî li ser pişta xelkê feqîr tê barkirin. Ev barê li pişta gel hatiye kirin gelek giran bû. Zengîn zêdetir dewlemend dibe, feqîr jî zêdetir feqîr dibin. Nikarin pişta xwe rast bikin. Îzahkirina bahaneyên rayedar û mesûlan jî ne vîjdanî ne. Belê li welêt erdhejek qewimî, lê fatûraya vê yekê jî dîsa li pişta xelqê feqîr hat barkirin. Bi bahane û hinceta ji tesîra dolar xelas bibe, pere wek TL hat sekinandin. Ev pere ji xezîneyê re hat dewirkirin. Qîmeta pereyê Tirkiyeyê gelek daket. Barê vê yekê jî dîsa li ser pişta xelqê feqîr hat barkirin. Dîsa zengîn zêdetir bû dewlemend, feqîr jî zêdetir bû feqîr. Tiştê herî muhîm ev e ku dibêjin me texmîn nedikir encam wisa bibana. Yanî îdarevan vê yekê dibêjin. Ji xwe ev yek her wiha ecêbiyek mezin e. Ez tu carî bawer nakim ku rayedaran ev yek nedîtibin. Aniha tu fêdeya polîtîkayên aborî, ekonomî û îqtîsadê çi ji memleket re, çi jî ji xelqê re tune ye. Her roj bar zêdetir giran dibe. Tenê ji zengîn û dewlemendan re îltîmas tê kirin. Ev polîtîkayan wan zêdetir dewlemend dike. Ji xwe tu tişt ji hikûmetê naçe. Tiştekî winda nake. Ev polîtîkayan êdî nayê domandin û meşandin. Faîza zêde, kûrên dovîzan, feqîrbûna xelqê, ji qîmetketina pereyê Tirkiyeyê ji bo dewletê tu qîmetek tune ye. Lewra qaşo pispor ji xwe vê yekê li ser kaxizan eyar dikin. Pere ji xelqê distînin tê dixînin xezîneyê, ji xezîneyê digirin, didin zengîn, dewlemend, sermayedar û bankayan. Ji bo hikûmetê ev yek ne talûke ye. Ger îhtîyac peyda bibe, bi budçeyek îlawe û bacê muhafeze dikin. Hikûmet dev ji îsrafê bernade, ji feqîran distîne, dide zengîn û dewlemendan. Eyarkirina faîzê jî wisa ye, tenê zengînan zêdetir dewlemend dike, yanî dek û fendek mezin tê lidarxistin. Hêj jî nizanin ku daketina faîzê yan jî zêdekirina faîzê ji bo welat bi fêde ye yan na. Di vê çarçoveyê de ji bo polîtîkaya bi îstîqrar, ji bo edalet bê îqamekirin, divê dev ji polîtîkaya mewdûata parastina kûrê bê berdan. Divê pêşî lê bê girtin ku çavkaniyên welêt ji dewlemendan re nê dayîn û pêşkêşkirin. Divê meaşên karker, memûr, teqawît û kesên ku meaşên esqerî digirin li hember enflasyona zêde bên zêdekirin. Divê li hember enflasyon û zêran neyên mexdûrkirin. Divê tedbîrên tasarrufê bi dijwarî bên tetbîqkirin, bên kontrolkirin û encamê wê bi xelqê re bê parvekirin. Mewzûata îhaleya kamûyê û tetbîqkirina wê di çarçoveya tedbîrên tasarrufê de ji nû ve bê serrastkirin. Karên ku bi usûla dawetiyeyê tên kirin ji nû ve li gor usûla îhaleyê bên kirin.